Ez niha li Bilîsê navçeya wê ya Tetwanê li gundê Şamîranê me. Ez niha li devê mizgeftekî me. Mizgefta Şamîran jê re tê gotinê. Ev mizgeft belkî jî di tarîxê di dîrokê de tiştekî wek mînaka vê yekê belkî jî tune ye. Hûn ê bêjin çi ye gelo? Ev mizgefta ku îro ez tê de me, niha ez tê de me, Beriya sala 1930an ev der bi awayeka kilîsê dihate bikaranînê. Heta rê û resmên yên baweriya em bêjin fileyan, yên xirîstiyaniyan ya jî em bêjin yên ermenan hê jî li vê camiyê de ciyê xwe girtine. Hê jî nehatine xirakirinê. Yanî di nava vê camiyê de em dibînin ku rê û resmên yên xirîstiyana, yên fileyan hene li vê derê. Ka binêrin. Dîn ya rast jî baweriyên cuda cuda zengînî û dewlemendiya memleketê me ye. Ev kenîseya ku ez tê de me di sala 1930an de hate restorekirinê bû camî. Li gorê ku min lêkolîn kir hê jî waftîzxaneya vê berê ku dihat kilîs baweya kilîse dihate bikaranî hê jî ava ye. Ciyê ku mûma finda datanîn li vê derê îbadet dikirin hê jî ava ye nehatiye xirakirinê. Li ser kevirên yên Nemrûtê, çiyayê Nemrûtê hûn zanin ku çiyayekî agirîn e, volkanîk e em dikarin bêjin. Li ser van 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 keviran jî vê kilîsê hatiye avakirinê. Tê gotin ku li Tirkiyeyê ney heb Ayasofya hene. Hûn zanin Ayasofya mezin li Stenbolê ye. Wekî din jî li Trabzonê li gelek bajarê me yên yên Behra Reş, herêma Behra Reş hene. Yek jî li Tetwanê li gundê Şamîranê ye. Ji vê derê dibêjin Ayasofyaya piçûk. Tê gotin ku sala ber piştê mîladê di sala 500î de hatiye çêkirinê, wê hingê bi aweya kilîse de hate bikar anînê, lê ji ber ku xira nebe kesên ku zêra digerin nên vê camiyê nên vê derê jî xira nekin, ji bo parastinê hatiye bûye camî, li ser dîwarên wê hê jî bi nivîsa ermenkî hê jî nivîsên wê tê xuyakirinê, li ser kevirên wê jî hê jî îşaretên xaça hê jî hene. Mînakeka bi vê rengê ya rast min nedîtiye. Heta li ser hinek dîwarên wê kevirek heye, kevirek jî ew jî ew kevir jî heqeten pir balkêş e. Ew kevir jî îşaretên ku li serê ne binêrin gulovarik e wisa di nava hevdû de dizivire. Ji vê re dibêjin bêdawîbûn. Ev îşareta di wextê em bêjin serdema navîn de yanî orta çaxê de dihatin bikaranînê li gelek ciyan jî hebûn. Lê texmîna min bi texmîna min ev kevirê ku niha li vê nava vê kilîsê de ku hatiye bi cî kirinê ez dibêjim ku di paşiyê de li derekî we awayeka stûnê qaîdeyekî li derekî bû. Li vê derê hate bi cî kirine ji ber ku meriv bi giştî li vê tabloyê dinêre wek ku divê ne li vê derê be, ciyê wê ne ev der e. Wisa xuya dike. Ez di wê qenaetê de me, belkî ez xeletî bim lê ez di wê qenaetê de me. Heke rojekî riya we hate Bilîsê, Tetwanê, werin serî li vê camiyê, li vê kilîsê bixin û heyret bivînin, matmayê bivînin. Mînaka bi vê rengê li ser riyê dinyayê tune ye. Tenê li Bilîsê, li Tetwanê, li gundê Şamîranê meriv dibîne.